Di bajarê Amedê bi civînek hat ragandin ku li ser fikr û remanê Feqiye Teyran, Melayê Cizîrî û Ehmedê Xaniyê de xebatek ji alî Wezareta Çanda Kultura Tirkiyeyê ve hatiye kirin. Di civîna nasandinê de hat amajê pêkirin ku bi navê Baskên Rojhilatê wekî wezaret projeyekê dane dest pê kirin û di xebata Ewliyê de li ser fikr û remanê sê şexsiyetên nemir de pirtûkek bi du zimanê çapkirine. Wezaret bi vê xebatê armanc dike ku bi saya pirtûkan ilmên şexsiyetên Kurd bidin nasîn. Kürtçe konusunda uzunca bir dönem bölgede ve ülkemizde yaşanmış. Türkiye ji qonexekî giring derbas bû. 20 sal berê kesek nikarbû behsa kurmancî bikira. Vêga bi zimanê Kurdî pirtûk didin nasîn. Şexsiyetên nemir ên vê herêmê em ê bi gelê xwe bidin nasîn. Nifşê nû jî fikir û remanên van şexsiyetan haydar bibin. Xebatên me ê wezaretê a bi navê Baskên Rojhilatê wê bidome. O süreçlerin bir şeye denk getirilmiş değil. Ancak sırası geldi. Oluşturmak için onlar da çok çalıştılar. Di civînê de Waliyê Bajarê Amedê sernavê Serok Komariyê Şêwirmendê Sereke, Serokê Zanîngeha Dîjleyî, Dezgeha Dîrokê û berpirsên saziyên weşanê amade bûn. Di civîna nasandina projeyê de hat amajê pêkirin ku hêvî dikin ku pirtûkên ku li ser her sê şexsiyetan hatine amadekirin, li zanîngehan de sernavê şexsiyetên nemir kursî bên vekirin û pirtûkên wan wekî dersek bêxwendin. Ez dixwazim dersekê üniversitede bête xwendin. Ça nexwazim, ça nebitin. Dibitin jî yanî verê me jî çan bêjin profesörê me hene yani alimê me hene anha kesê me jî hene yê tê gihiştî imkan jî toplum jî dewlet jî memleket jî müsaade yani mümkün e tiştî qedexekê wisa jî tuninin mümkün e yani em jî dixwazin. Slavê xweş û hemyan ra bin Baskên Rojhilatê da tişêlim hên hemî serseran serçevan hatine xêr hatine. Li gorî plansaziyê de pirtûk wê Ewlî li bajarê Amedê bê belav kirin. Di qenareke de wê belgefîlmek li ser jiyana Feqiye Teyran û mola Ehmedê Cezerî bê weşandin û konsertên ku kilamên Kurdî wê bên xwendin jî bên li darxistin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.